Ku derê sabah ew hebû, Şam hebû. Ha Şam piştî baş. Aslayî feke me heye. Penaberên Rojavayê Kurdistanê yên ku li vê derê dimînin, îsal baran hebû, serma hebû, lê dîsa jî daketin Newroz pîroz kirin. Helepçe Se'dûn peyamnêra me li vê derê bû. Belê em niha li seyrangeha Dilopene ku dikeve ser rêya Kesnezan û salane di cejna Newrozê de xelkekî zor seredana vê seyrangehê dike. Lê bi berawrdî li gel salên borî îsal hejmara xelkê ya ku hatî û seredana vê seyrangehê kiriye kêm e. Em niha li cem malbatekî ne ku bi xwe xelkê Rojavayê Kurdistanê ne îro ew jî hatine cejna Newrozê li vê seyrangehê bikin. Berêz cejna we pîroz be. Em bizanibin hûn xelkê kî ve ne? Em xelkê Rojava ne, xelkê şarê Hesekê ne. Bajarê Hesekê. Çend sal e li Kurdistanê ne? Ev şideha birayê me 10 salî wî, ê me 8 salê me. Yanî em hemû civata me geriyayê, ewro Newroz bi me xweş e, civatek xweş e. Li kin me li Rojava Her ew tiştaya hikûmetê kiribû qedexe, derketina me yanî nebû, kêm bû. Tev wilo jî em derdiketin derketina xwe, kêfa me bi Newrozê tê. Digo ewro baran e yanî cewekey zor nexweş e. Bes tev wilo jî me biryara xwe dabû inom derkevin her li ne wek qedexa Sûrî bû, ne wek hikûmeta Sûrî bû ku ew tiştaya bibe. Baş e. We çawa ne biryar da wîn werin vê dekê? Yanî her sal wîn tên vê de yan ji ber baranê wîn hatin vê de? Na, em her sal tên vê de û sala her ciyekê dûr be ew nêzîk be civata birayê me û kurdê me li ku bin em derdikevin ew ê cî. Hûn çend bira ne îro hatine vê de? Em sê bira li vir in û xwişkek me li vir e. Baş e. Yanî Newroz çi cudahiya ya em bijin Herêma Kurdistanê ji ya Rojavayê Kurdistanê heye? Her nefsî tişt e li vir bi wele Rojava bi her civatek bi keyf û xweşî ye Kurd in. Em hemû civat bi Newroza xwe radibin û elhamdulillah kêfxweş in. Baş e, li gor pêşbîniyên keşûhewa îro dibêjin baran e. Eger baran hat herwîne li virê bimînin, berdewam bikin yan hûn vegerin? Em me ev konê me nî biçûk sivik in bes me hazir kirine em bimînin hetanî em karibin ila gi tişkî nexweş çêbû em em ê herin malê. Baş e, dîsa Newroza we pîroz be. Em van xatûnan jî werbigirin bi cil û bergên kurdî îro hatine Newrozê dikin. Xatûn Newroza we pîroz be. Hûn xelkê Hesekê ne û îro em dibînin yê Rojava ne bizanibin îro cil û bergên kurdî hatine. Cilûbergê te piçekî taybet in yanî ev yê devera we ye yan her Ê devera me ê Hesekê ne. Evaya jêr dibê hirbî û eva qutik û ev jî şohî jêr bijin ê berê çê ev jî şohiya kemer û cile kemberê ev jî ê berê ne. Ev cilê me ê Hesekê ne. Yê devera we ne. Ê devera me ne. Bizanibin xatûn her demî mijîl in Bi xwarinê îro xwarina we çi ye? Îro xwarina me kebab in, şewîn in. Hûn her car van tiştan? Em her car van çand em wek adetê xwe yê Rojava çê dikin. Êr vê dikirî dolme çê dikin, ême em van çê dikin. Baş e gelekî spas. Mamosta yanî wekû adet Jin xwarinê çêdike lê îro em dibînin zilam çêdike. Zilam bi wele jin bi firqî niye li cem me. Newroz e xweşî keyfxweşî û elhamdulillah xweş e elhamdulillah. Baş e Newroza we çawa ne? Elhamdulillah bi keyf xweş e û Newroza me xweş e. Elhamdulillah her çar parçeyê Kurdistanê Newroza ye xweş e. Baş e. Ji sala 2013 ve tu li vê dekê. 2013 min vê dekê. Newroza Rojava xweş bi yan vê dê? Wellahî firqî tê ye. Elhamdulillah vê dekê jî xweş e. Û firqa wê çi tiştek tune bû. Wê dekê hikûmeta Sûrî ne tişt em derkevin jî. Bes elhamdulillah em derdiketin. Camê siyarê me dişikestin, yanî kevir davêtin me, fîşek davêtin me, em derdiketin. Bes elhamdulillah li vê dekê na xweş e. Elhamdulillah xweş li vê dekê. Baş e gelekî spas. Dîsa Newroza we pîroz be yanî ev e em bêjin Yanî rewşa xelkê Rojavayê Kurdistanê di roja Newrozê de salane di rojên Newrozê de li taybet deverên Hinare û Şêx Turab Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ahengên Newrozê digeran lê îsal ji ber erdheja ku çêbî bi taybet bo qurbaniyên Efrînê îro ew aheng nînin tenê xelk bi vî rengî derketine seyranan. Min gotibû Newroz li Şamê jî heye. Li Şamê Newrozek salonê de çêbû. Tîpên Kurdî, komên Kurdî tê de beşdar bûn. Bi çavdêriya Wezareta Rewşenbîrî ya Sûriyê ev çêbû, ev Newroza ku hûn dibînin. Ev ciwanên me yên Kurd in, komên folklorê yên Kurdî ne di wê Newrozê de beşdar bûne. Her wiha li Stadyoma Feyha ya futbolê jî li wê derê jî Newroz hate pîrozkirin. Li her du Newrozan bibînin, binêrin. Ev jî Şam e, dibînin. Ev paytexta Sûrê Şam e. Li wê derê Newroz bi ala Kurdistanê tê pîrozkirin. Belê, mala we ava we temaşe kir. Heta sibe saet heftê êvarê bimînin xweşî de xatirê we.